هدارن هذي اف ام دما خوش به از هایستان مصطفى بورمد برنامه رادانا کلیل کاده بجارا می ایرو کسایتیا زاروکای سر بخواه گۆدارن هێژە زارۆک ji temenê 6 salî heta 11 salî hewl didin got kesayetiya xwe serbixwe ava bikin û hewl didin got xwe ji desthilatiya dê û bavê xwe hinekî azad bikin ji bo cê xwe di civaka derve de çêkin. Di vî temenî de hin tiştên erînî îcabî bi zarokê re peyda dibin wek em bibêjin demîrê wan şiyar dibe heta got ev zarok xwe dibînin gunehkar got pêl tiştekî bêihsas bikin pêl giyakî bikin û hestê wan jî bi berpirsyariyê ava dibe li aliyê tiştên ew dibînin pêwîst û muhim. Guhdarin hêja di vî temenî de wek her temenî zarok gelekî hiştê û bavê xwe dike lê ew hewl dide ku hezkirina xwe ji dê û bavê xwe re hinekî veşêre nede xuyanî kirin. Ji ber hûn dizanin zarokê berî temenê 6 salî got ew hezkirina wan gelekî ji dê û bavê wan re mezin bû gelekî muteleqin bi dê û bavê xwe re nikarin ji wan qut bikin her û her hewl didin teqlîda wan bikin. Lê zarokê piştî temenê 6 salî hewl didin vê hezkirinê veşêrin ji ber ew di vê hewldana xwe de dixwazin kesayetiya xwe serbixwe ava bikin ji ber jî carna temerrûdê li ser dê û bavê xwe dikin û di vir de hestê wan bi kerametê jî ava dibe ji ber vê yekê giringî dê û bav ew hezkirina xwe yî mezin got berî vî temenî didan zarokê xwe piştî temenê 6 salî tevlî rêz û hurmetê bikin û ji zarokê xwe re bidin xuyanîkirin gê ew û nerînê wan cê rêz û hurmetê li cem wan. Guhdarin hêja carê di vî temenî de hin silûkiyatên şaş bi zaroka re peyda dibin wek gotinên nexweş ji derve fêr dibin yan jî paqîjiya cil û xwarina xwe li ser guhê xwe re davêjin yan hewl didin got wek zarokên hevalê xwe bikin wek teserrufatê wan bikin ev teserruf sewaen şaş bin yan baş bin û tiştin din di karûbarê vê heyatê de got ne bi dilê dê û bava be. Lê bila ev tişt ne bi cêtirsê li cem dê û bava ji ber ev tehewulek normal e tebîî ye. Ji ber piştî demekê ev silûkiyat tên veşartin heta got ev zarok bi cî zanibe got wî kesayetiya xwe serbixwe hêdî hêdî ava kiriye û di vî temenî de jî zarokên hene hewl didin got ji xwe re civatna bi hevalê xwe re ava bikin wek em bêjin got dixwazin her zarokek dixwaze got îsabak wî hebe û karin xwe bê elmî dê û bavê xwe bikin bes ji bo dûrî tedexula mez nabe. Guhdarin hêja çawa wê dê û bav karibin bihêlin got rihê civakî li cem zarokê xwe ava bikin berî temenê 6 salî ji bo ew temenê 6 salî wir de zarokê wan bi rehetî derbas kin. Divê dê û bav gelekî hezkirina xwe bidin zarokê xwe û vê hezkirinê bidin xuyanîkirin wek got tim em dibêjin di her xelekekê de û dûrî tundiyê û sertiyê bin û dûrî gotinê zehmet û dijwar û peyamên neyînî bin. Ji ber hûn dizanin guhdarên hêja ev salên pêşî ew bingeha avabûna derûnî ye avabûna nefsî ye û divê dê û bav tiştekî giring zanibe ge ew divê bixwaze zarokê wî zarok rihê civakî li cem zarokê xwe ava bike zarokê xwe bi taybetî piştî temenê 3 salî ji zaroka qut neke bihê li her nav hevala di nav hevala dibirîze têkiliyê xwe bi cîrana re bi zarokên tarê ava bike ji ber tekeyûfa zarokê sibe bi karê wî re bi mala wî re bi hevalên wî û bi civakê re ew girêdayî heta heddekî mezin bi insîcama vî zarokê re bi zarokên hevalê wî re di salên pêşî di temenê vê zarokê de. Ji ber ev bav çi qasî û ev dê çi qasî hewl bidin zarokê xwe xweşik rakin li ser qiyemên nebîl rakin lê ew men'a wan ji zarokan bikin ji hevalan bikin ji bo
بنرينا وان ديك زاروكي وان فيري تشتن نباش بن أولو سبا زحمتيش زاروكي خوار بيدتكن جي كاربن بهوالين خوار بدن بستينن بجواكر بدن او بستينن جهدارن هجا بحكمت وزانبون وبهنافرة وخشكاي وزاروكن وكليلكن شناوة لقور دلي وآوا ببن ودورا وبكن بخارا رنگين حتى برنامج دن هم بمينن خير وخوشيد دم باش.